Keçeke Kurd bi navê Norman Celal li serêka Helebê hatiye revandin û heta niha jî çarenivîsa wê ne diyar e. Malbata wê daxwaza alîkariyê dikin. Niha Mistefa Adil ku zavayê malbatê ye, zavayê malbata Norman Celal ji Kobanê mêvanê me ye. Kak Mistefa dem baş. Dem baş mamoste. Kengî Norman hatiye revandin, çi rojê bûye? Mamoste roja sebtê saet şeşê mixribe ew bi hevala Fatma jî hevdûra bûn ji Kobanê diçin ê herin Helebê ye. Îhtiyaciyê xwe bibînin tiştek ji wan lazim e ji xwe re herin Helebê. Dema ji Tebqayê derdikevin diçine Dêr Hafirê. Piştî Dêr Hafirê jî sînorê hevala xilas dikin ê derbasî alî Helebê bibine. Vêca piştî Dêr Hafirê her du wan da dibin. Aha, ew ji kû derê diçûn kû derê? Yanî ji kîjan navçeyê derketibûn? Ji Kobanê derket ê herê Nurman û hevaleke xwe jî ji Kobanê ye, navê wê Fatme ye. Nurman xwe. Fatma, Fatma tu dikarî navê wê yê yê temam bidî min, navê wê, navê bavê wê û paşnavê wê jî? Na wela ez nizanim bes navê Fatme ye, navê bavê wê jî Salih e û ji gundekî ji Kobanê ye, gundê xwe jî Dendik e. Her du bi hev re, her du bi hev re diçûne Helebê, ji bo seredanê diçûn ma ne? Belê wisa. Ew berî ku bigihên Helebê têne girtin yan di dema vegerê de? Na, berî bigihên Helebê têne girtin. Yanî riya wan ser berî Helebê gin hacizekî wan heye ê Cîş el Here ê çetane bi ca wan digirin û û duh şev xeber ji malbata Nurmanê re şandibûn ji amê Nurmanê re gotiye em Nurman li cem me ye em para dixwazin. Û telefona xwe jî girtin, xeber wan nîne. Got Baş e Kak Mistefa, baş e. Lê vê ji min re zelawal bike. Normal û Fatma çawa çûbûn, li gel kê çûbûn Helebê? Bi teksiyê çûbûn, bi basa çûbûn yan jî otomobîla wan bi xwe hebûye? Belê, belê mamoste. Na, na otobîla wan bi xwe ye. Normal xwe dajot, seyare dajot û Fatma jî li dev Norman bû. Aha, otomobîla nimreya Kobanê. Nimra wê Kobanê û serê jî navê Reş Mohavê yekî reş bû. Niha otomobîl li kû derê ye? We nas nekiriye? Na otomobîl jî cem wan e her du. We çawa we çawa zanî ku li wî hacizî li wê rêbendê hatine girtin? Heya Dêrhafê me pirsyar kir me got Ev seyara derbasî milî we bû ya na got tamam got ev seyara û du keçik têda bûn derbasî Dêrhafirê bûn Dêrhafir xilas kirin diçûne Helebê û ne Helebê û ne me re ştexilîn û xwarê wan xwe bû dûvra jî cemaetek ji apê normal re ştexilî em yanî am ştexilî gotî ev keçika we cemê ye û para dixwazin am got çiqas Dixwazin xeber nedane me, got em ê dûvra xeberekê bidin we, ji ber em bîjan dixwazin. Yê bi we re diaxivî bi erebî diaxivî yan bi kurdî? Na erebî erebî. Bi erebî. Aha. Û hûn li gel Norman jî neaxivîne? Yanî çawa hûn piştrast bûn ku Norman li cem wî ye? Belê amê amê Norman got ez çawa zanibim keça me li cem wê ye gotî ka pê re biştexile. Norman bi amê xwe re ştexilî bû gotî ez li gel wan im. Û tu camê Amê Nurman gotibû çiqas pere jî dixwazin em dikarin bidin we, gotî em ê dû re bara biştexilin, mecalekî din dara biştexilin, heta vê gavê jî ti xeber nîne. We qet nas nekiriye kîjan grûp e, kîjan alî ye? Na mamoste yanî ereb in, em nizan. Piştî Dêrhafirê jî hemû ereb in yanî. Çiqas pere dixwazin ji we? Me got çiqas pere dixwazin, got em ê dû re xeberekê bidin we, heta vê gavê ti. Dema ku Norman bi mamê te re axivî çi jê re got? Yanî ew baş e, tenduristiya wê baş e, îşkence, lêdan xwariye çi got? Na wele qet ne baş bû, dengê wê jî gelek xerab bû û keçik ne baş bû. Berê ti tehdîd, ti gef li Normanê yan jî li hevala wê Fatma dihatine xwarin? Na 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 hiç. Norman xwe yanî vê derûna neyê. Norman min cena se Almaniyê ziyara hatî Rojavayê Kurdistanê û hat li Kobanê cem hevala xwe Fatme û ev Fatme gel hev çûne Helebê. Aha yanî yanî Norman cinsiya Almanî heye. Belê cinsiya Almanî ye û hem 8 salî de li Almanyayê heta vê gavê. Cinsiya Almanî pêre ye. Heta Dexle yanî biçûkîna xwe de li Almanya ciyan bû. Ev çend meh bûn vegeriyaye Kobanê? Ev. Ev çar heyv ne Rojavayê Kurdistanê Kobanê. Aha. Û ev yekemîn car e ku diçû Helebê yan berê jî seredana Helebê kiribû? Car e mamoste, yekemîn car e. Yekemîn car e. Û berî niha qet neçûbû bo parêzgehên din yên Sûriyê? Na qet. Yekemîn car. Ew ji bo seredaneke malbatî diçû yan ji bo kar diçû? Yanî kî wê li Helebê dijî? Diçû kîjan navçeya Helebê? Diçû Helebê, îhtiyacekî xwe Helebê hebû ji ber ewa xwe îxtisasê wê yanî tecmîl e. Merkez xiradek jî re lazim bû ji ber ji xwe re bibe Almanya. Got ez herim Helebê bînim werim. Çû û hema wan dabû. Aha, kengî binêt bû vegere bo Almanya? Yanî çiqas ji îcazeya wê mabû li Rojava? 10 roj mabûn ê vegere Almanya. We ti gilî ti şikayet kiriye keke Mistefa? Me bangî hevalê me yê Rojava kiriye bes yê hikûmeta Sûrî hîn tiştek nekirine ji me re. Yani em dixwazin dengê me jî bige hikûmeta Sûrî ev tişta mamoste yani ev ne yekemîn car e û ne du car e. Yani miletê me Kobanê xesnas yê Kobanê ev teqrîben heta dîsan hatiye girtine ji ber. We yanî gilî tenê li cem saziyên Rêveberiya Xweser kiriye? Çima hûn naçin Helebê hûn gilî nakin, gilî tomar nakin? Hûn nikarin biçin? Nikarin biçin. Yani ev ev muşkila yani ev ji te re dibêjim ev muşkila ne yekemîn car e ne du car e. Yani ev bes miletê ji Kobanê re wilo ne kî diçe digire, kî diçin derbasî wî milî dibin digirin. Yani em banga hikûmeta Sûriyeyê dikin yani ev ne hel e mamoste. Yani kî me ji Kobanê herê Helebê yê rêva werê girtine. Kî me herê Helebê rêva girtine. Ew gelekî girtî dimînin yanî berî niha hebûye kesê nêzîkî te hevalên te ku hatibin girtin li ser wê riyê? Ez ser dibêjim ev ne yeke car e û ne du car e û ne sed car e. Yani ev miletê me Kobanê pir û pir digirin yani. Xasnas li vî Kobanê. Aha, te got Belê. Te got ku Norman cinsiya Almanî jî heye. Malbata wê malbata wê Balyozxaneya Almanya agehdar kiriye û ew haya wan jê heye ku welatiyeke wan li ser wê rêkê hatiye girtin. Belê mamoste çawa agahiya wan jî nîne? Belê agahî jê diya wê, bavê wê û birayê wê. Ê bes yanî tiştek destê wan nîne yê çi bikin dibêjin em çi bikin? Min got temam ma ka em çi bikin em hêviya Xwedê ne û. Yanî mebesta min çi ye kek Mistefa? Malbata wê li Almanyayê hewl nadin ku bêjin aliyê berpirs ku ew jî balyozxaneyê agehdar bikin li Şamê ku welatiyeke wan bi navê Norman li ser wê rêkê hatiye girtin. Walla bijim got tiştek destê me de nîne em nikarin hikûmeta Sûriyê re tiştekî bijin bes em dikarin hikûmeta Almanya re bijin leno Norman muwatenekî Almanî tê hesab ji ber cinsî ye. Got em ê xeberê bidin hikûmeta Almanya ji ber çaresiyekê ji Xeber dane hikûmeta Almanya yan hîna? Na min xeber dane hikûmeta Almanyayê jî. Norman li kîjan navçeya Almanya dijiya eger tu zanibî? Li Almanya Hanoverê. Li Hanoverê. Baş e niha weke malbata wê li ser navê malbatê bi tevî çi peyama te û çi daxwaziya te heye di dawiyê de? Daxwaziya me jî em dixwazin mamoste yanî hikûmeta Sûriye hikûmeta Nîzam Behs çû ev hikûmet hat esas ji me re gotin yanî yeke yanî biratiya me çêkin û yeketiyê û em ê bo bibine yek parçe. Ev me tiştek nedî mamoste yan tiştek nîne em herkî miletê Kobanê diçî Helebê yê were girtine keçê me diçin yê were girtine xortê me diçin yê were girtine yani em banga hikûmeta Sûriyê dikin em bin çaresiyekê ji vê meselê re bibînin û em dixwazin jî normal vegerê nav malbata xwe xêr û selametî. Ez hêvî dikim di demeke gelekî nêz de vegere û bi selametî jî vegere. Gelekî spas bo te Mistefa Adil, zavayê malbata Norman Celal ji Kobanê tu mêvanê me bûyî.